Dema xweş be bînerên hêja îro 27 Gulan 2022 ji rojan roja înî dawiya heftê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Bilê Serokkomarê Tirkiye û Serokê AKP'ê Erdogan yê li welat bûye sedema têkçûna edalet û krîza aborî dixwaze zextên li ser xwe bi êrişeke li derveyê welat re bide rakirin. Erdogan di civîna Lijneya Ewlekariya Netewî MGK'ê de bi kabîneya xwe ya kujerê gelê Kurd re civiya. Piştî civînê di daxuyaniyeke hate weşandin de hate gotin behsa êrişên niha pêk tên û yên pêk werin jî hatiye kirin. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî careke din fikarên xwe anî ziman. Dewleta Tirk a dagirker ku aloziya navbera bloka Rojhilat û Rojava de dibîne, dixwaze dagirkeriya xwe ya li Sûrî û Iraqê zêdetir bike. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan yê aloziya Ukrayna fersend dibîne, careke din gefên xwe yên dagirkirina xaka Sûrî dubare dike. Doh civîna Lijneya Ewlekariya Netewî, MGK, bi serokatiya Erdogan hat lidarxistin. Di daxuyaniyê de hat gotin, êrîşeke muhtemel a li bakurê Sûrî pêwîst e. Di daxuyaniyê de her çiqasî qala rêzgirtina li sînorê welatên cîran hatibe kirin jî lê ya berbiçav ew e ku dewleta Tirk li herêmên ku dagir kiriye maye. Ev yek di dagirkeriya wê ya li Başûr û Rojavayê Kurdistan, herêmên Rojavayê Sûriyê û Lîbya de xuya dike. Di civîna ku nêzî sê saetan dewam kir de daxuyaniyek ku ji heft xalan pêk tê hat weşandin. Di daxuyaniyê de careke din îsrara kuştina gelê Kurd hatiye kirin. Bu arada güney sınırlarımız boyunca 30 kilometre derinliğinde Serokkomarê Tirkiyê Erdogan piştî civîna Lijneya Wezîran a 23 Gulanê di daxuyaniyeke çapemeniyê de bi awayekî eşkere gefa dagirkeriyeke nû li Bakurê Sûrî xwaribû. Erdogan careke din qala kûrahiya 30 kîlometre ya li sînorê welat anîbû ziman. Her wiha anîbû ziman ku dema artêş, îstîxbarat û ewlehiyê xebatên xwe qedandin wê êrîş dest pê bike. Li ser van gotinên ji aliyê çavdêrên siyasî ve weke nîşaneya operasyoneke leşkerî ya nû ya li derveyî sînorê Tirkiyê tê dîtin. Ji aliyê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve daxuyaniyeke fermî hat dayîn. The Turks announcement that they intend to increase their military activity in northern Syria. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Amerîkayê Pentagon John Kirby got, Em bi awayekî eşkere bi fikar in ku Tirkan niyeta xwe ya zêdekirina çalakiyên xwe yên leşkerî li bakurê Sûriyê ragihand. Fikara me ya zêde ew ê ewlekariya xelkê sivîl be. Kirby anî ziman ku êrişên Tirkiyê dibe ku şervanên Qesedê, Hêzên Sûriya Demokratîk, yên li dijî DAIŞ'ê bi serketî têdikoşin ji vî şerî dûr bixe. Di daxuyaniya piştî civîna MGK'ê de nêrînên Tirkiyê yên li ser endamtiya NATO'yê ya Swêd û Finlandayê, şerê Ukrayna, rageşiya bi Yewnanîstanê re, îslamofobî û rewşa Lîbyayê hatin vegotin. Belê her aloziya navbera Atîna û Enqereyê de careke din zêde bûye. Yewnanistan li Neteweyên Yekbûyî ji ber tevgera Tirkiyeyê giliyê wê dike. Atîna hêzên xwe yên asmanî bi kirîna balefirên F-35 yên Amerîkayê xurt dike. Hikûmeta Yewnanîstanê bi hinceta ku Tirkiye serweriya giravên xwe yên li rojhilatê Deryaya Egeyê dipirse, xwe amade dike ku giliyê Tirkiyê li Neteweyên Yekbûyî bike. Li gorî nûçeya Ajansa Radyo Televîzyona Giştî ya Yewnanîstanê, ERT, ku li ser Wezareta Karên Derve ya Yewnanîstanê ye, Atîna bi riya nûnera daîmî ya Yewnanîstanê ya li Neteweyên Yekbûyî nameya gilîkirinê pêşkêşî Neteweyên Yekbûyî dike. Rojnameya Kathimerini ya Yewnanîstanê jî ragihand ku nameya navborî berhema çend mehan e ku xebatkarên Wezareta Karên Derve ya Yewnanîstanê dixebitin. In the Republic, Plato proposed. Aloziya di navbera her du hevalbendên NATO, Tirkiye û Yewnanîstanê de di hefteyên dawî de zêde bûne. Ji ber ku balafirên şer ên Tirk rojane li ser giravên Yewnanîstanê difirin. Enqere îdia dike ku Yewnanîstanê bi binpêkirina Peymana Lozanê ya sala 1923 û Parîs a sala 1947an hatiye îmzekirin li gelek giravan çek bi cih kiriye. Ji ber vê yekê serweriya xwe ya li ser hin giravan di nav de Rhodes û Samos wenda kiriye. Ji aliyekî din ve Atîna çekdarkirina giravên navborî weke mafê parastina xwe li hember gefa daxistina keştiyên bi hejmareke mezin li peravên rojavayê Tirkiyê tîne ziman. Giravên li Derya Egeyê ne tenê sedemê rageşiya di navbera her du welatên cîran de ne. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di destpêka hefteyê de daxuyanî da û got. Bir NATO'da yer almasını biz Êdî Mitsotakis ji bo min nema. Zêdebûna peywendiyên navbera Yewnanistan û Dewletên Yekbûyî yên Amerîka yên di van demên dawî de, kirîna gelek balafirên ji Washington û avakirina baregehên Dewletên Yekbûyî yên Amerîka li Yewnanistanê, Enqere aciz kiriye. It is transforming the public sphere. Serokwezîrê Yewnanîstanê Kyriakos Mitsotakis hefteya borî di axaftina xwe ya li Kongreya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de ji senatoran xwest ku balafirên şer nefiroşin Tirkiyeyê. Bajarê Mariupol yê li rojhilatê Ukrayna mîna goreke komînê lê hatiye li jêrzemîna kargeheke hilweşiyayî cenazeyê 70 sivîlên din hate dîtin. Serokkomarê Ukrayna Zelenskî diyar kir ku Rûsya li herêma Donbasê bi eşkereyî polîtîkaya qirkirinê pêk tîne. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Lavrov jî got, welatên rojavayî li dijî wan bi awayeke giştî şerê dane ragihandin. Di dema ku êrişên Rûsyayê yên li Ukraynayê dewam dikin, artêşa Rûsya êrişên xwe yên li ser cihên sivîlan didomîne. Li bajarê Mariupol ku yek ji herêmên Ukrayna yên herî zêde di bin bandora êrişên Rûsyayê de mane, xebatên rakirina mayînan dewam dikin. Piştî ku xebatên di bin kavilên kargeheke wêrankirî ya li bajêr de dest pê kirin, cenazeyên 70 sivîlên din hatin dîtin. Cenaze birin gora komî ya li gundê Starî Krîm. Şêwirmendê Şaredarê Mariupolê Petro Andryoshenko piştî lêkolînan daxuyaniyek nû da û got, Xebatkarên Wezareta Rewşa Awarte ya Rûsyayê dema ku li kolana Koindzî xirbeyan radikirin di nava bermahiyên kargeha kevn a Oktyabr de nêzî 70 cenaze dîtin. Ma em ê hîna çend gorên komî yên din bibînin? Ku leşkerên Rûsyayê bûne sedema wan. Li herêma Severodonetsk êrişên Rûsya dijwar bûne. Li ser herêmê dûman bilind dibe. Sererkaniya Ukraynayê jî ragihand ku ji şerê 24 ê Sibatê dest pê kirî ve 29,750 leşkerên Rûsyayê hatine kuştin, 206 balafir, 170 helîkopter, 1322 tankên Rûsyayê hatine bêkêrkirin. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Rûsya Igor Konashenkov di eşkerekirina bîlançoya şerê li Ukraynayê de diyar kir ku hêzên wan li herêma Odessa. balafireke MiG 29 xistine. Konashenkov ragihand ku heta niha 180 balafir, 128 helîkopter, 3281 tank û maşîneyên zirxî yên Ukraynayê hatine bêkêrkirin. Ukrainci, Ukrainki. Serokkomarê Ukrayna Volodymyr Zelensky di axaftina xwe ya weşana zindî ya televîzyonê de diyar kir ku bi êrişên Rûsya yên li ser Donbas a li rojhilatê welat re bajar û bajarokên wê bê niştecih bibin. Volodymyr Zelensky diyar kir ku Rûsya hewl dide Donbasê bişewitîne, wêran bike, bikin ku mirov nekare lê bijî. Zelensky welatên rojavayî bi bêbiryariya li ser cezayên dijî Rûsyayê tawanbar kir û got, Yekîtiya Ewropayê her roj milyarek euro ji bo neft û gaza xwezayî dide Rûsyayê. Ev jî misogeriya dewamiya şer e. Наглость англосаксонского альянса не знает пределов. Мы Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov di hevdîtina bi serokên herêmê re pêk anî de têkildarî şerê Ukrayna-Rûsyayê de daxuyanî da. Lavrov careke din Rojava hedef girt û got, Rojava li dijî me şerekî giştî ragihandiye. Êdî kes vê yekê jî naveşêre. Belê di demeke ku Rûsya li nava xaka Ukrayna li armancên xwe digere de metirsiya êrişeke Çînî ya li dijî Taywanê jî derketiye pêş. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê Blinken têkildarî polîtîkayên Serokê welat Biden axivî. Blinken got, Em bi Çînê re şerekî sar yê nû naxwazin. Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê Blinken di panela ku ji aliyê Enstîtuya Polîtîkayên Civaka Asayî, ASPI, ve li Zanîngeha George Washington a li paytexta Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Washington, DC, hat organîzekirin, derbarê polîtîkayê rêveberiya Serokê Amerîkayê Biden a li hemberî Çînê de axivî. Blinken got, Çîn hem niyeta wê heye sîstema navnetewî ji nû ve biguherîne û hem jî yekane hêz e ku di warê aborî, dîplomatîk, leşkerî û teknolojîk de xwedî wê hêzê ye. Vîzyona Pekînê wê me ji nirxên gerdûnî yên ku di 75 salên borî de cîhan ber bi pêş ve birin dûr bixe. Blinken diyar kir ku siyaseta Amerîkayê neguheriye û rêveberiya Biden bi polîtîkaya yek Çîn ve girêdayî ye. Lê hemwextî vê peymanên wan yên ne fermî li gel Taywanê heye. Blinken anî ziman ku ew li bendê ne cudahiyên navbera her du welatan de bi aştiyane çareser bibin. Hemwextî vê Wezîrê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê diyar kir ku ew ê pêşbaziya xwe ya li gel Çînê bidomînin. Blinken di axaftina xwe de rexne li Çînê jî girt ku destekê dide êrişên Rûsyayê yên li ser Ukraynayê û diyar kir ku ev rewş li herêma Hind-Pasîfîk xeternak e û wiha bi dawî kir. Di dema ku Rûsya ji bo dagirkirina Ukraynayê bi eşkereyî seferber bûye, Serok Xi û Serok Putin dibêjin dostaniya di navbera welatên wan de bêsînor e. Belê Rêveberiya Dewletên Yekbûyîn Amerîka dixwaze Konseya Ewlekariya Neteweyên Yekbûyî zextên li ser Koreya Bakur jî zêde bike. Di civîna konseyê de pêşniyarên Washingtonê rastî vetoya Çîn û Rûsyayê hat. Li Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî, Dewletên Yekbûyên Amerîka bi pêşnûmeyekê xwest cezayên li dijî Koreya Bakur bê zêdekirin. Ev pêşnûme ji aliyê konseya ku ji 15 endaman pêk tê ve kete dengdanê. Çîn û Rûsyayê pêşnûme a qanûnê veto kirin, 13 welatên jî piştevaniya qanûnê kirin. Amerîka dixwest salane milyoneke birmîlên petrola xam a ji bo Koreya Bakur were kêmkirin. Ji derveyî vê 125,000 bermîlên neftê jî bêne kêmkirin. Ji bo pêşnûmeqanûneke li konseyê were pejirandin divê ji 15 endamên herî kêm neh endam dengê erê bi kar bînin. Her wiha yek ji endamên daîmî Dewletên Yekbûyîn Amerîka, Rûsya, Çîn, Îngilîstan û Fransa divê mafê vê yê vetoyê bi kar neynin. Pêşnûmeya ku hinardekirina tûtin û hilberînên. Tûtinê ji bo Koreya Bakur qedexe dike, di heman demê de ji bo qedexekirina hinardekirina sotemeniyên madenê, rûnên mîneral û hilberîna ku ji dîsklîkirina wan têne bidestxistin ji Koreya Bakur hate qedexekirin. Her wiha konseyê ji 2006 an ve ji ber bernameya nukleerî ya Koreya Bakur cezayên aborî û leşkerî li ser wê sepandibû. Belê doh li Parlamentoya Iraqê qanûneke balkêş hate îmzakirin li gorî vê saziyên peywendiya li gel Îsraîlê wê weke sûceke giran were qebûlkirin, cezayê wê jî darvekirin an di hin rewşan de girtina heta hetayî ye. Bi armanca nirxandina peywendiyên li gel Îsraîlê Parlamentoya Iraqê civîneke awarte pêk anî. Civîn bi tevlîbûna 275 endamî hat lidarxistin. Reşnivîsa li ser qanûna qedexekirina asayîkirina peywendiyên li gel Îsraîlê gotûbêj hatin kirin. Di civînê de qanûn bi piraniya dengan hat erêkirin. إن تشريع قانون تجريم التطبيع مع الكيان الصهيوني الغاصب هذا اليوم يعد إنجازا وطنيا لممثلي الشعب العراقي. Parlamento biryar weke serkeftina gelê Iraqê bi nav kir. Li gorî yasayê her curê peywendiyên takekes an jî komî li gel Îsraîlê li hundir û dervey Iraqê weke sûc hate pejirandin. Cezayê wê jî darvekirin û li gorî hin rewşan cezayê zindanê yê heta hetayê. Kesên ku dikevin ber cezayê jî ev in. Welatiyên Iraqê, karmend û berpirsên hikûmetê, xebatkarên gelemperiyê, leşker û kesên biyanî yên li Iraqê bi cih bûne. Hemû saziyên dewlet û desthilatdarên federal û desteya serbixwe, hikûmetên herêmî û desteyên parlamentoyê, walî û meclisên parêzgehan, saziyên ragihandinê yên Iraqê, sazî û rêxistinên civakî yên li Iraqê, şirketên taybet û saziyên hilberînê yên biyanî. Belê hikûmeta Misirê ji bo hêza xwe ya hewayî xurt bike li ber deliyê Washingtonê bû. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê jî ragihand ku ew ê balev ango helîkopterên barhilgirî jî ji bo Misirê erê bikin. Di daxuyaniya nivîskî ya Ajansa Hevkariya Ewlekariya Parastinê ya Amerîkayê de wiha hate gotin, Wezareta Karê Derve biryar daye ku helîkopterên coreya H-47F û alavên wê bi buhayê wê du milyar point şeş 600 milyon dolar e bifiroşin Misirê. Di daxuyaniya ku hate belavkirin de derbarê erêkirina firotinê de ji Kongreyê re tebqîlat hate şandin tê de hate destnîşankirin ku pakêta firotinê de 23 helîkopterên Chinook, 56 motorên yedek û amûrên piştgiriyê hene. Di du daxuyaniyên din ên ajansê de hate destnîşankirin ku firotina 20 pergalên roketên HIMARS bi nirxê texmîna 385 milyon dolarî hatiye pejirandin. Pejirandina Wezareta Derve ya Dewletên Yekbûyên Amerîka ji bo firotina çekan Tenê tê wê wateyê ku firotin ji bo rêveberiya Washingtonê erênî ye. Belê ji meha Nîsanê ve li Pakistanê xwepêşandan û aloziya dest pê kirî dijwartir dibe alîgirên Serokwezîrê berî Emîr Xan li bajarên cuda bi polîsan re ketin nava pevçûnan di xwepêşandanên li eyaleta Pencapê de sê polîs hatin kuştin û 91 jî birîndar bûn. Doh li Pakistanê alîgirên partiya Serokwezîrê berê Îmran Xan li gelek bajaran daketin kolanan. Bi taybet li paytext Îslamabad, Lahore û Keracî di navbera polîs û xwepêşandêran de pevçûn derketin. Hate ragihandin ku li eyaleta Pencapê di pevçûnan de di navbera alîgirên Xan û polîsan de Sê polîs mirina û 91 jî birîndar bûne. Di daxuyanê ku ji aliyê polîsan ve hatiye dayîn de hate diyarkirin ku li Lahor polîsek hate armanckirin û kuştin. Li bajarê Atoçkê otobûsa wan a ku li ser karê xwe bû qilibî du polîsan jiyana xwe ji dest da. Polîsan ragihandin ku bi dehan erebeyên wan hatine bêkêrkirin. Hêjayê bibirxistinê ye hikûmeta Îmran Xan ku di encama dengdana pêbaweriya ku dehê Nîsanê li Parlamentoya Pakistanê hatibû kirin de. 174 dengê na wergirtibû. Şehbaz Şerîfî birayê Newaz Şerîfiyê ku sê dewran li welêt serokwezîrtî kiriye jî weke serokwezîrê nû yê welat hatibû hilbijartin. Is declared to have been elected as the Prime Minister of the Islamic Republic of. Belê bînerên hêja min li vir digihêjin dawiya bultena xwe heta roja duşemê bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.